حسین Çatıkkaş devlet û rejim yekin. Di vê nivîsê de qala polîtikayên dewleta Tirk bêkirin ku bi pêşengtiya desthilatê xwe didomîne. Di van demê dawî de li rastî gelek nivîs û analîzan têm ku polîtikayên dewletê yên li ser Kurdan ji nedîtî ve tên dîtin. Ev şerê niha li dijî Kurdan tê meşandin wek şerê Erdogan û rejîma wî tê analîz kirin. Divê ez di serî de bibêjim ku hindik be jî rastiya van analîzan heye. Lê divê nejbîr kirin ku ev hemû encamên polîtikayên dewletê ne. Hege ev ne polîtikayên dewletê bûna û dewletê nexwestibûya bêguman wê Erdogan û rejîma wî jî nikarîbûya ew qasî har û dîn bibe. Dewlet xwedî polîtîka û pergalê ne van polîtikayên xwe di çerçeveya plan û projeyê xwe de didomînin. Pêşiya rejîma ango desthilata xwe ew jî li gor vê yekê plan û projeyên dewletê pêktînin. Bila şaşneyê fam kirin. Helbet ev rejîm ango desthilat ne bêgunehin, tûrikê wan tijî xwîn, dizî, kuştin, îşkence û her wekî dinin. Ango dewlet û rejîm destbirakên hev û dû ne û her du jî hev heyî dikin û bêyî hevdû nabin. Ji ber ku pêwîstiya dewletê bi desthilateke faşîst heye, desthilatdariyê dixe destê faşîstan. Aliyê din jî ji ber ku desthilat faşîstin, dewlet wan li ser kar dihêle. Ev weke meseleya mirîşk û hêkê ye. Hege mirîşk nebe hêk tune ye, hêk nebe mirîşk tune ye. Ji bona wê ev şerê bi destê AKP tê meşandin jî di heman demê de encamên plan û projeyên dewletê ne. Eger AKP vî şerî nemeşîne, yek deqê li wir namîne. Lê aqilê dewletê jî vî şerî dixwaze lewra partiyên din jî li pey Erdogan dimeşin. Armanc û projeya dewleta Tirka sereke tunekirin û qirkirina Kurdan e. Bi kuştin û polîtikayên bişaftinê heta niha ev yek pêk neaniye. Lê niha rejîma Erdogan û dewlet dixwaze di serî de dara li rojava şînbûyî û hêviyê Kurdanên Kurdistaneke ser bi xwe bifetisîne. Lewra hemû amûran ji bo tunekirina Kurdan rewa dibîne. Dewlet dizane ku Erdogan ji bo berdewamiya rejîma xwe dikare her tiştî bike, lewma hemû derfetên dewletê niha xistiye destên rejîma Erdogan. Ji bo piştrastkirina van gotinan ka em li dîroka nêz binêrin. Li Bakurê Kurdistanê berê xwedan Kurdan qetleam teqînên Pirsûs, Enqere, Amed ên mezin pêkanîn. Ev têrê nekir û berê xwedan bajarê Kurdan. Ji binî ve xira kirin û bi sedan ciwan, zarok, kal û pîr di bajaran de bi tang û topan kuştin. Qeyûm avêtin ser şaredariyên Kurdan û bi de hezaran Kurd avêtin girtîgehan. Ji bo haya civakê ji bûyerên bi vî awayî çê nebe bi dehan rojnamegerên Kurd avêtin zindanan. Her wiha li Bakurê Kurdistanê tijî qereqol, kalekol, polîs, leşker û ajan kirin. Tevî ku ev hemû bi destên rejîma Erdogan pêk hatin jî, partiyên din ên girîdayî dewletê li hemberî van polîtikayên pergalê dengê xwe dernexistin. Dewleta dagirker bi destê AKP li Başûrê Kurdistanê li dijî Tevgera Azadiya Kurdistanê şerekî qirêj da dest pê kirin. Tevî hemû hemûrên şerên teknîkî, çekê kimyawî û qedexekirî bikaranî û hêjî bikartîne. Bi balafiran bi dehan sivîl li Başûrê Kurdistanê qetil kirin. Bi dehan baragehên leşkerî li erdê Başûrê Kurdistanê ava kirin. Dîsa xwest di nav Kurdan de şerê birakujiyê bide dest pê kirin. Lê dewleta Tirk di şerê Tevgera Azadiya Kurdistanê de di vî şer û polîtikayê xwe de têk çû. Lewma dixwazin niha berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê. Ji 2015 û vir ve rejîma faşîsta kesk ji bo di hilbijartinan de bi ser bikeve, êrîşî Rojava dike. Bêguman dema êrîş dike ji hûr û giran hemû partiyê siyasî li derdora van êrîşan dibin xelek û serkeftinê ji leşker û çetê xwe re dixwazin. Dema ev yek pêktê Erdogan jî bi dilekî rehet rejîma xwe didomîne. Ji ber ku li hemberî Tevgera Azadiyê li Başûrê Kurdistanê bi ser neket û dîsa hilbijartin jî nêzik dibin, lewma Erdogan şer dixwaze. Ji ber wê jî li hemberî Rojava gefê xwe zêdetir dike. Dîsa behsa dagirkirina hinek herêmên Rojava dike. Lê ji ber ku hê ji hinek deveran destûr negirtiye, rojane Rojava bi tang, top û balafiran topbaran dike, her roj sivîlan qetil dike. Erdogan ev demeke dirêje dizane ku desthilatdariya xwe dikare bi şerê li dijî Kurdan bidomîne. Eger şer nebe û gotinên hilweşandina dewletê li guhê civakê nekevin ve Erdogan hilbijartinan winda bike. Ji bo vê jî pêwîstiya wî bi xwînê heye. Ji bo nijadperestan jî xwîna herî rewa bêguman xwîna Kurdan e. Ji bo vê jî dîsa bi heman awayî partiyên dewleta Tirk yên ku qaşo li hemberî Erdogan tê dikoşin, xwe li dora gefên Erdogan dixin xelek û piştgiriya şerê li dijî Kurdan dikin.
بێگومان ev nîşanî me dide ku şerê li dijî Kurdan ne tenê şerê Erdogan ev şer di heman demê de şerê dewletê bixwe ye ku hemû desthilatên dewleta Tirk bi awayekî rêk û pêk dimeşandin û niha jî dimeşînin. Çiqas kuştina me Kurdan îro bi pêşengtiya Erdogan û Bahçelî pêk tê jî 8 sal berê bi pêşengtiya CHP pêk dihat. Lewre nav û rengê rejîmê desthilatê çi be wê van polîtîkayên qirkirina Kurdan bi awayekî bimeşînin. Herî dawî dixwazim vê jî destnîşan bikim. Tişta xuya dike wê dewleta Tirka dagirker careke din êrişî Rojavayê Kurdistanê bike. Ji gotinên rayedarên dewleta Tirk ev bi awayekî pir zelal diyar dibe. Weke ku Wezîra Tirk Derya Yanik li xwe mikur hat û got li Sûriyê dixwazin dewleteke Kurdan ava bikin em jî hewir didin ku nehêlin dewleta Kurdan ava bibe. Ev gotin rasterast dijminatiya li dijî Kurdan e. Êdî hatiye wê radeyê di asta herî jor de rayedar û nûnerên dewleta Tirk eşkere dijminatiyê li dijî hemû Kurdên dinyayê dikin. Ji xwe beriya niha demekê Erdogan bi xwe gotibû eger dewleteke Kurdan li Marsê çê bibe jî em destûrê nadin. Ji van gotinan jî diyar dibe ku pirsgirêk ne tenê tevgera azadiya Kurdistanê ye, hemû Kurd ji bo dewleta Tirk pirsgirêkin. Ji bo wan divê li tu deverê dinyayê Kurdekî ser bi xwe nebe. Hemû xiyalê dewleta Tirk û rejîma Erdogan li ser tunekirina Kurdan hatine damezrandin. Divê em jî li dijî van polîtîkayên dagirkeran di serî de li dora Rojava piştre jî li dora hemû Kurdistanê bibin xelek û destkeftiyên Rojava û hemû Kurdan biparêzin.